Yadê çaxê te bi xêr, îro em mêvanê Yadê Xizalên. Em hatine jiyana Yadê Xizal bidine naskirin ka dema berê te bi çi rengî jiyana xwe derbas dikir Yadê, emrê te gihaye çi qasî Yadê? 70 salî Yadê. 70 sal e. De bila Xwedê emrê te dirêj ke Rabbî. Yadê weke berê niha 70 sal malbata te ji kû bû? Xwedê malbata min ji girkê dijwêr bû. Maşallah ji girkê dijwêr. Erê bi Xwedê ji girkê dijwêr bû. Weke Xwedê ez hatime vê dehê ez zarok bûm emrê min 15 sal bû. Ez hatime û heta niha ez Kanîkerkê de me. Maşallah. Kanîkerk fillah dagirtî bûn û misilman dagirtî bûn. Berê fillah di vir de bûn. Û fillah ji misilmana bêtir bû. Erê erê. Ev Kanîkerka henê keşe. Erê erê. Xwedê adê Xwedê me paleyî dikir. Xwedê me şixret dikişandin. Xwedê me cercere dikir. Xwedê me ava kanî tanî. Xwedê me tapik çê dikirin. Xwedê tu bêjî çi şixul ba me dikir. Yadê Em zarok şîr jî bûn. Te te bi berdêlî hatî an bi next? Na bi Xwedê ez bi next hatim. Bi next. Weke niha bavê zaroka çilo tu li girkê dijwêr dîtî û heta tu nas kirî û tu anî vê dê yadê. Çilo hûn gihane hev? Xwedê mala zavayê min li vir bû. Li vê dê bû. Li vê dê bû. Erê erê. Li vê dê bû cîranê wa bû. Erê erê. Got wela em ji xwe re ez ji xwe re li yekî digerim. Erê. Got Xwedê dişeka min heye, hingî spehî ye û feqîr e û taze ye, Xwedê em ê ji ser re herin bixwazin. Erê. Qey Xwedê kiribû nesîb. Xwedê hatin. Dewara bû. Ne bi Trimbêl nebûn berê. Trimbêl nebûn. Trimbêl kêm bû maleka têra têra têr ba trimbêleka wî hebû nexwe trimbêl nebû. Xwedê wekîlê min û te bê hatin. Hatin rehmetiyê bavê min got wela ez natim. Zavayê min got çima tu nadî bavo? Keçika xwe bide. Got keçika min kiçik e xwe dest keça xwe nadim. Got Xwedê divê tu bidî me nexwe ez şexeyî dî me. Rabû qey Xwedê hez kiribû. Rabû ez dame wa û Xwedê şîranî xwarin û bi Xwedê em dewara siwar kirin û bi Xwedê em anîn vêd. Yanî berê yadî wilo emrî te biçûçik. Te zanîbû xwazgîniyê te hatine darî te. Yanî keyfa te bû. Te bîra wilo bir. Xwedê ya rastî dihatin min gelek dihatin min min qîma xwe bi xelkê netanî. Qey Xwedê ev hez kiribû wextê hatim gola me ev divê. Erê erê. Min got Xwedê me ev divê. Min got Xwedê me ev Keyfa te jê re hat. Keyfa min jê re hat. Xwedê êvarî mana mirov pîrek hemû halê heve. Xwedê êvarî hatiye xênî te jî Xwedê yekî xerîb jî hatiba xênî min ê gotiba qey ewa min nizanîbû. Min nizanîbû kî ye jî. Na walla me hevdû nedîtibû jî taze. Çi rengî te got keyfa min jê tê. Zavayê min hat got leh divê Tu bikî min got Xwedê ser çavê xwe ez ê bikim. Hema te gotiye ez ê bikim. Ji bo xatirê zavayê xwe te Erê Xwedê. Ev camêr. Erê walla Xwedê. Ev camêr yanî xortê mezin bû di malê de. Xwedê emrê wî dorî 25 sala bû. Erê erê. Ew bû yê. Û emrê te 15 bû. Erê walla. Maşallah. Erê Xwedê. Yanî wilo berê wilo xofa xof ji keçika re çê nedibûn wilo biçûçik zewicî. Xwedê ti xof ji wan re çê dibû. Ne we. Xwedê hinek jê ji dûrî kerema te hinek jê ji berê wa derketin baz didan diçûn. Diçûn. Digot me navin. Ji berê mêra. Erê bi Xwedê. Digot me mêr navin. Mêrê berê jî ne weke niha melaq bû. Melaqî li cem me nebû. Yê niha melaq in bavo. Heta êvarî destê xwe sukura wa tînin, rûyê wa maç dikin, senî me niyê bi wa ditînin. Xwedê yê me wextê me de tiştê ha nebû. Nû nû tiştê wilo nebûn. Yanî şixulê îzaran û dara bû. Erê Xwedê. Yê baz jî debana têrlêdan jî dibû. Erê Xwedê. Tebla çakî çêkî. Dekaya dê êvê deka biştexile behsa jiyana xwe bike ça bila vê nivîşim da. Bêje berê niha ya dê weke hinga te anîn. Dawet ji te kirin nekirin. Dawet kirin. Daweta wa çi bû Sê roj û sê şeva dawet. Maşallah. Ehmedê Alanê lê dida. Dahûl û zirne bû çi bû? Dahûl û zirne bû. Erê berê wilo. Xwedê vêca ha wextê bûk danîn. Mêzer. Mêzer ji ser danîn. Ha vêca halo mêzerek ji vê dê heta vê dê û halo pê de danîn bûk dikirin di wir de. Got qene kes nebînî. Qene bûk pişt paniyê de. Yê bihata mirov re jî yê mirov re jî bihata wê ew jî li cem mirov rûnişta heta. Tu qerebalix ser bûka de Davet xilas bûba. Xwedê yek gundiya me min re hatibû çar roja li vê dirê mal cem min. Maşallah ya dî niha ev ji berî ji ber çi ev jin bi wan re dihatin? Nizanim hema dihatin ew jî dihatin li vê dirê dixwarin vedixwarin xwe dirêj kirin. Hatin ku Xwedê Xwedê em zaro şîr bûn. Xwedê xulamê te bê. Sersibihî te nego ya dî hêla. Sersibihiya xwe te jî bîr kir. Sersibihiya te hebû. Sersibayî wê sibî zû raban paza du paz şer çêkiriban. Wê goşt çêkiran, wê birinc çêkiran, wê tirşik çêkiran, wê vêca mal bi mal geraban wê gotiban werin ser xwarinê. Dihatin ser xwarinê vêca hingî sed wereqe bû. Erê. Hineka Sadê hingî jî gelek bû ya. Hineka sed wereqe danî, hineka 50 didanî. Xwedê wekîlê min û te bê wê bihatan têr xwarina xwe xwariban, herkî sed wereqa wê danîban ser sibaya bûkê û wê çûbana mala xwe. Vêca herkî vêca gore wê gore dabana wa, wê pêşgîr dabana wa. Bes xeberê ev dest hevsar in çi ne yê mehîna. Wê daban wa, wê tiştkê welê daban wa. Ne weka niha bû. Ne weka niha bû. Ne weka niha bû. Erê wallah. Xeberê te. Xwedê hema vêca zanî bi Xwedê zikê me ha hal û ber devê me em cercerê siwar dibûn. Maşallah. Xwedê bi Xwedê bi Xwedê ev keçika min zikê min de bû ne ev ya dî. Xwedê ez çûme havî erdê ha xurnûfê min piştiyê xwe lê kiriye û min gotiye ez ê bêm ene vêca bidim pişta xwe. Min got ya Allah û ya Xwedê. Min da xwe ez rabûm piştiyê min hate pişta min. Manî bû ji berxa re. Te dikire bin berxa re. Pezê me hebû. Min daniye min ew kiriye min daniye ez hatime malê ez çûme min gotiye ez hatim zarokê min hûrik bûn. Goya dê tu ka te tu ji ku ve tê min goya dê Xwedê ji xêr e ji Xornûfê tê. Goya dê ne min bê firavîn min got dê niha firavînê zarokê xwe re çêkim. Min rabû firavîn ji wan re çêkiriye û min ez çûme ava kaniyê. Bi Xwedê wekîlê min û te bê nîvê rê Min gotiye ez ê ji dûrî kerema te ez ê rehet bim. Axirî min xwe gihande malê. Xwe gihande malê yek cîranê me bû pîrik bû. Min gote kurkê xwe yê mezin min got here bakê te bila werê xwe de ez ê rehet bibim. Got ya dê ya dê ne tu niha sax bûyî min got ez ê rehet bim. Ez rehet bûm. Kurkê me yê kiçik hat got ya dê min got ya dê got çima te ev keçika rût aniye? Ma te yê cilê wê lê kiriba. Min got ma dê zikê xwe de cilê wê lê kirim kurê min. Wêca xwe ha min Xwedê hingê welê bû. Wêca niha bêjin ay em têşin wê bibin cem qabilê. Wê dirêj kin an wê bin cem tixtorinî dî wê heta zaroka wê jî xilas kin. Xilas kin. Xwedê ew çîkekî jî nayînin xwe. Na rehetiya xwe gerane. Rehetiyê digerin. Erê wallah. Niha berî wilo ew hal ne xweştir bû ji vî halê. Ça Xwedê were vî dohnê kurmancî. Were qeliyê erebî. Were yê erebî. Were qeliyê. Were dims û tehînê. Were Xwedê em ji vê dê me kunciyê xwe kirine têrê de em çûne celo. Em çûne celo li wê dê aşê tehînê hebû. Xwedê me li her kî sê taneke tehîn çêkirine. Maşallah. Wellahî em wê şevê mane tê de em sibî me li dewarê xwe kirine û em hatine. Dibêje ne nemeta Ma çawa ne nemeta ma ka niha bû xwelî narê me bê. Çiqa berê ya dê erê wilo zehmetî hebû dê hal û kul û derd nebû. Wallah êş û bela nebû. Nexweşî nebû. Xwedê hebe. Sikerî nebû. Ma berê te sikerî zanîbû çi ya? No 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 no. Kesî nizanîbû sikerî çi ya. Xwedê niha niha ez xwe sikerî min re ye. Maşallah. Xwedê dext min re û Xwedê xidê min re. Dibêje. Ev her sê êş min re. Li Xwedê te selamet kî inşallah Xwedê te şefa kî. Xwedê ev zarok dibe royê bêjin ya dê kam te bibin kû dê ma min got ya dê hûn ê min bin kû dê wela ma min nebin tu dera. Hema ez ê li mal bim heta Xwedê ka çi hez kirî ew e. Erê erê. Vêca ya dê niha hinga ku te hatî dema te hatî yanî hûn çend jintî çend nefs di malê de hebûn? Jintî nebûn. Hema her du birayê hev bûn û xes. Du bira bûn. Du bira tenê bûn. Û xeswa min bû. Û xezûrê te sax bû? Xezûrê min miribû. Emir dabû zarokê te. Xwedê efû kê. Hinga hatî mirî bû. Hinga hatî mirî bû. Xwedê her du zaro her du xort bûn. Ev yê mezin bû û yê dît bin re bû û Xwedê ji nama min bû. Û jintiya te jî yanî wekî te hatî we yek ji tiyê xwe re jî anî? Xweha xwe me anî. Hey maşallah. Min xweha xwe anî. Min kire jintiya xwe. Saet xweş. Xwediya te xweş. Bas tiyê min di gund de hebûn. Tiyê min hebûn. Û jintiyê min jî hebûn di gund de. Bas ne cem me bûn. Erê erê. Ew ji dêkî bûn, ev ê ha ji dêkî. Erê erê. Bavê wan niza du jin sê jin anî bûn. Erê. Çend pênc şeş birayê wan di gund de bûn. Maşallah. Xwedê û ew jî her du jî bûn. Û Xwedê elhemdulillah şikir Xwedê re. Keta. Wekî wekî hinga cercere heyî berê cercere heyî û te paleyî dikir hingî we xwarin çi çê dikirî yadê weke xwarina we çi bû? Xwedê me meyir çê dikir. Havîna. A Xwedê me nîsk çê dikir. Xwedê me me tişta mirîşkê malê zehf bûn me şer jê dikirin. Erê mirîşkê mekînê nebû. No qelî hebû me ji xwe re germ dikir. Xwedê dims û tehîn hebû. Bes xeberî sîrka kiça hebû. Hemû tişt hebû. Erê. Erê walla. Wa dixwe wilo bi keyfeke xweş. Kufletê we lê dirûnişt digihane hev. Bi Xwedê zarokê min li dora min dirûniştin. Digoya dê wextê tu vê xwarinê danî ber me û em halo li bi hevdû dirûnin, got ji me waye hemû goşê sor. Dibû xirexira kevçiya çi ewlo xweş bû. Digote min digo carê ji bira min dihate vê dê ji girkê dijwê dihate vê dê. Digo rebenê ma ne zarokê te elhemdullah mezin in. Her yekî tu çawa jî dagirî tu tev dî dîwa. Min got heke zeba min naragirî ew ji xwe re dagirin wê xwe bişewtînin. Te qedeh jî ji wan re. Erê wallah Xwedê min qedeh jî ji wan re tev dida. Min nûkanê nûkanê min digot di kurên bitaşê. Niha yadê weka weka hinga dibû eyd. We we yanî karûbara xwe çilo eyda dikir yadê? Eydê ev filhê hanîne. Xwedê dibû eyda wa cumûê gund digeran. Li eydê digeran. Ê ku fillah û misilman. Aha salkê hêkê halo. We hêk neqişandin. Sor dikirin û zer dikirin û kesk dikirin. Heta niha wilo dikin. Û têxistin salka de kî çoba wê ji xwe re têra xwe raşt dayê bibira. Ew hêk. Ew hêk. Û em jî welê. Em jî em We jî dikelandin Me jî dikelandin, me dineqişandin, me didanîn wê de kî dihat ji xwe re dibir. Maşallah. Erê bi xwedî. Maşallah çi eydê berê xweş bû. Ma eydê berê weka niha bû. Eydê niha du kîlo çakolat tînin hinek dixwin hinek naxwin jî. Û hinek naçin eyda jî. Erê wallah kes naçe eyda. Û devê ceya dê weka niha mesela xwarina we eyda we we sewik çi çê dikirin? Xwedê sewik Sewikê tenûra bû ne? Ma bi tenûrê çê dikir. Erê. Xwedê îro bes xeberê min gotiye evet Xweha min çûye tenûrê darê û ez ê bêjim ez ê erdûyê xwe bim pişt te re darim. Û min ê li malê bineqişanda û min ê bihata tenûra xwe daraba û min ê ew sawik pê veda. Ne dişikestin yadê? Na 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 Xwedê te digot qey xurme ne. Xurme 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 hingî welê xweş bûn. Û sawikê? Û filaha vêca filaha. Yadê mana filha ne ji qedara çê dikirin. Çualek çê dikirin. Ha halo, halo çê. Xwedê heta niha edeta we wilo hê wilo na. Hûn ji ku dê ne xwedî kî? Wallah hema em jî cem we ne va da na. Wa, em ji dêrkê ne. Ji Tirbespiyê ne. Wa, nexwe hûn nêzîk in. Erê yadê. Erê wallah. Divê cema eydê berê sed carî jî yên ha ne xweştir bûn yadê. Çawa wallah sed carî xweştir bûn. Ka qehwa xwe vexwe wê bi cem dê. De ka heta pişt re yadê jê qirre. Wê bi cem dê. Na xem nakê. Elmuhim yadê Te çend zarok anî? Xwedê xulamê te bê şeş kurkê me hene. Xwedê bihêlê, Rebbî Xwedê wa şer bihêlê. Xwedê Rabbî zarokê te bêlê, Xwedê du keçikê min jî hene. Xwedê wa bistirênê, Rebbî Xwedê miradê wa jî bikê. Xwedê Rabbî zarokê te bihêlê, Xwedî îmanê bidê. Te zarokê xwe kurik zewcane? Xwedê kurik hemû min zewcandine. Sed carî ser xêrê. Yek tenê maye ew jî çûye Elmanya. Ew bê jin e. Nexwe yê dî min jin kirine ew jî li gund in. Li gund in. Zarokê min li gund in. Wela yek dêrkê ye. Ew jî malê wa li vir in yanî. He malê wa. Yê dêrkê xaniyê wî heye li dêrkê. Elhemdullah. De baş e. Xaniyê wî heye elhemdullah. Halê wî xweş e elhemdullah şikir Xwedê re. Xwedê bistirînê Rebî. Xwedê Rebî yê te jî bistirînê. Û a eva jiyana we ya berê we derbas dikir vî rengî bû. Niha weke niha jiyana te niha çawa ya dê niha te niha te yanî çi zehmetiyê dibînê nexweşiyê yanî. Xwedê keçikê min li ber destê min in. Xwedê bûka min jî li ber destê min e. Ew bi Xwedê bi Xwedê ez ha nikarim rajim vê qedeha avê. Ez nika rajim ê de. Ez xwe nexweş im. Quran Silametiye inşallah. Xwedê şera. Xwedê te silametiye. Xwedê heta feqîra heta destê min digirin min tînin ser sicada mêjê. Maşallah. Ez nikarim Xwedê ez nikarim. Nema çû taba berê. Xwedê taba hemû min niha gota bavê zaroka min got ev taba ewila hemû hat va kabokê me re derketin û di laşê min re derketin. Niha berê yadê ê çal çê dikirin çalê genim û yê ceb û yê hinaka we çê dikirin yadê çalê. Çalê me bi xwe jî çala me bi xwe jî bi Xwedê li derê xênî de bû. Ji derve we çê dikirin. Ji derve. Xwedê me halo ka dikir eşare ka. Dora çalê. Dora çalê. Û me germê xwe diberda tê de. Şil nedibû yadê. Zanî û me yê tijî ser xwelî kiriba. Maşallah. Heta te bigota wela îro ez ê arvanekî ji xwe re çêkim. Arvan. Te yê derê wê çalê vekira. Te yê sê elb, çar elb, pênc elb genim jê derxista. Û te dîsa tijî ser wê çalê ka kiriba û tijî ser xwelî kiriba. Av neçû tê de ya dê. Tiştek jê netan. Walla te digot qey çîmento ye. Maşallah. Û Xwedê wekîlê min û te bê. Wê me yê bêjin kiriba û me yê biriba îş. Me yê biriba îş. Û me yê veca ew nanê tenûrê çêkira. Ma ne me têr dixwar. Niha em têr nanê firnê naxwin. Niha tu nanê tenûrê çê jî kê bêhna nanê tenûrê nayê. Erê bi Xwedê weka berê na. Berê tu derekî re çûbana bêhna yekê tenûr dara ba dayîka weka te bêhna nanê tenûrê li miho da ji vir û dera ha. Wellehî hal vê dê tenûra mala zavayê min li vir bû. Em diçûn vir alatul civata zilama li wir bû. Me yê teşta nanê xwe çêkira me yê danîba nav wada me yê gotiba ka nanê germ bixwin. Niha em nan çêkin em ê bêjin ka xwe dikê em xwe ji bibin xeynî de hê kesî nedîtî qene nexwin. Qur'ana şerîf. Wilo wilo. Welê te dî bexîlî ketiye dinyayê de neqencî ketiye dinyayê. Wellahî miro ew dikê Xwedê wekîlê min û te bê. Berê niha lo bû. Berê gelek xweşî hebû. Niha te berê niha hinek hatibana nanekî, hinek hatiba hacetekî zarok nediştexilî, bersiv nedida. Mesela heta mezin dibakirina mezina mezin hatibana haceta wa daba wa qedandin kiribana. Niha herî malekî zarok ka te li devê dîrî bê Wê cewaba wê însanê dê berî dê jî bibînî. Wê bijî filan tişt nîne. Bijî nîne herin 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 nîne. Ciya me ne li mal e. Erê walla. Me jî heqa heqa nebaşî çêbû. Bexîlî ketiye dinyayê erê walla. Erê walla ka xweşiya berê ya dê. Walla ezîm xweşiya berê dest kesî nema dikevê. No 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 no. Berê sopê wê tepika bû mazot nebû. Xwedê bi xwedê bi xwedê. Carekî xalekî min hate vê zirê got got xizala min got ha got keça min koziya we di nîvê xênî de ye kozî ew koziyê tevka. Ka wela ez ê herim ji we re sopekî bînim. Min got sope çi ne? Me nizanî sope çi ne. We nedîtibû. Na me nedît. Sopek ji me re anî û tevû lûla ve û rabû me danî di xênî de û me tepik şikandin me kirin tê de. Ya sopa dara bû. Ya tepka bû. Erê erê ya tepka. Û zarokê me hema xwe dane ber got yadê min got yadê got çav sopa xweş e. Got carê te kozî darin got çavê me kor dibû ji dû. Wilo kozî malê de bû yadê. Erê bi xwedê ha nava xênî de bû. Weke hewşikê we çê dikir? Erê walla weke hewşikekî dora. Û qul li serê ban hebû. Qul li serê bên hebû û di. Wilo ew du kelê ser çavê we de. Hemû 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 ser çavê me de. Maşallah. Xwedê welê jî Her rûyê me halo soro spî bû. Zarokê we hemde nexweşî nebû. No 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 no. Niha tu çi cem textora rê nîne ser textora ji va zarokê nexweş. Erê wellahî nexweş. Meyzê xwelî we dikire bin zaroka. Ez dibêjim eyn we xwelî dikire bin wa qepalk bûn. Xwedê bi gota îro payîz e. 25 taneka 15 taneka xwelî va desta min bêjing dikir. Ya çola. Ma çola. Me tanî dikire kuwara de kuwar, kuwar hebûn. Û devkê wa me danî ser. Me digot qene kitik û tij nekevin tê de. Qene zarokê me bê mehne gurrî nebin ew nebin. Wellehî me zarokê xwe ji wê dergûşê dirakir. Me aha piyaneka halo xwelî dikire bin wa de û me qûna wa dikire tê de. Û Xwedê wekîlê min û te bê. Wextê me dirakirin Ha cimcimkê qûyna wa hinde bû. Quran welê Ew xwelî wilo de di goştê wa re diçû xwar wilo weke neqşa li wa kê. Wellahî salekî salekî min tenûr dara min darkê mêwa kirin tê de min halo ser re nihêrt avête min. Avête min ha ji vê da min şewitî heta vê kê. Ez birim cem tixtor. Ez birim cem tixtor. Hingê torbeyê nebû ne weka niha bû. Me xanî kirê kir dêrkê em ketin tê de. Em heyvekî mane tê de, bavê zaroka her ro trombêlekî tînê min dibê cem tixtor wî çerm wê ji rûyê min dikê û singa min dikê û laşê min dikê û derman dikê û em têne. Baş e tiştek şavê te ne? No tiştek jê nehat. Em hatin, em dihatin xaniyê xwe de. Xwedê keçika keçika tiyê min jî hate cem me, ew ê veca xizmeta me kir heta ez baş bûm. Xwedê me gelek zehmet dît. Xwedê rastî zehmetî hebû. Şikir Heta tu bêjî berê zehmetî hebû. Şikir Xwedê re, şikir Xwedê re em ne poşman in. Erê wela. Zarokê me elhemdulillah li me gihan, şikir Xwedê re me me ti ew çavê xwe nedît û zarokê elhemdulillah şikir Xwedê re. Dike qehwa xwe vexwe. De kamê bêje vexwim dawî dikin. Qurbana te ma saeta te xweş û Xwedê emrekî dirêj bidê te û dengê te li dinê bê Rebî. Ser çavê min hatî, ser çavê min hatî.